Hikûmeta Îngilistanê bi fermî Supaya Pasdarên Şoreşa Îslamî ya Îranê wekî komeke qedexekirî destnîşan kir. Îngilîstanê da zanîn ku ev tedbîr piştî pejirandina parlamentoyê ket meriyetê. Ev tedbîr cezayên nû ji bo her cûre piştgiriya Supaya Pasdaran digire nava xwe. Li gorî qanûnê, her kesê ku çalakiyên ji bo piştgiriya Supaya Pasdaran bike, dê weke gefekê li dijî ewlehiya neteweyî were hesibandin û 14 salan were cezakirin. Pêşkêşkirina her cûre alîkariyê Ji bo Supaya Pasdaran an wergirtina hemû cûreyên sûdê ji wê weke sûcekî cezayî tê hesibandin û heman ceza lê tê birîn. Hikûmeta Îngilistanê da xuyakirin ku kesên li ser navê Supaya Pasdarên Îranê çalakiyan bikin wekî operasyonên sabotajê li gorî Qanûna Ewlekariya Neteweyî ya 2023 yan dê werin darizandin.